Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hûrgirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta ser çavan hatine ehlen û sehlen. Gelê temaşevana saet li heşta. Ew ê sohbetekê, axaftinekê înşallah wê bike. Van medresê Kurdistanê ku ji Îslamê re xizmet kirine. Kurd elimandine dînê wan û zimanê wan. Bi xêra van medresê Kurdistanê ku dînê Îslamê di nav Kurda de hatiye naskirin, hatiye elimandin û bi xêra van medresa jî van hicir û feqeha û şêx û melayê me yê Kurda ku zimanê Kurdî jî hatiye parastin. Lewra di van medresa de perwerde, eğitim, bi zimanê Kurdî bû. Zimanê Erebî, zimanê Quranê, Quran û hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam dihatine wergerandin bal zimanê Kurdî ve. Bi xêra van medreseya Zimanê kurdî hate parastin. Ti wekî dî mekteba û tiştekî kurda nebû. Di van medreseyê kurda de, di van hicirkê feqeha de, van şêxê kurda, melayê kurda, feqehê kurda û Allah Teala xêra wan gundiya, wan tayînciya, Allah Teala xêra wan qebûl bike, Allah Teala ji wan razî bê û va tayînciyê me jî tayîn didane me, didane feqeha. Bi xêra van gundiya û tayîna feqeha didan, zimanê kurdî jî û dînê îslamê jî di nav kurda de elhemdullah hate muhafazakirin, hate heta vê roja me. Lê mixabin ji niha û şûnda êdî di medreseyê kurda de li welatê kurda feqeh kurd, seydayê wan kurd Û ders êdî nema bi kurdî tê gotin, ders dîse bi tirkî ye. Ji xwe li hemû devera televîzyona de û di mekteba de û li hemû devera bi tirkî vaye êdî di medreseyê me de jî bi tirkî ders têne gotin. Zimanê kurdî çiqa çê hindo hindo ber windabûnê ve ye. Zimanê kurdî ber tunebûnê ve ye. Gelî temaşevana niha em mêvana nehilgirin. Bi xêr Sêdayê Mala Silêmanê werê avê sohbeta xwe bike û êdî piştî ku sohbet kir wê mêvana înşallah destûr bide ku werin ew mêvan jî pirsê xwe bikin. Û li ser vî tîşortê min jî nivîsandiye dibê em ji îlah û Rebbê batil bêrîne. Yanî di dinyayê de Rebbekî heq heye, îlahekî heq heye, yek Allah, Allah Celle Celaluhu. Ew Allah îlahê heq e û Rebbê heq e. Lê ji xeyrî Allah Teala gelek îlahê batil û gelek Rebbê batil hene. Yanî ê ku xwe dikine îlah, xwe dikine Rebb ser serê însan e. Însan wa ji xwe dikine Rebb, wa ji xwe dikine îlah. Evana Rebbê batil in, îlahê batil in, em ji wan re dibêjin la. Em ê ji wan bêrîne, eleqe û têkiliyê me bi wan re nîne. La îlahe îllallah manaya wê çi ye? Ji Allah pê ve em tu îlaha qebûl nakin. Yanî ji Allah Teala pê ve îlah zehf in, ê ku xwe dikine îlah yanî qanûn û nîzama ser serê însana çêdikin, lê belê em ê ji wan îlaha batil in, em ji wan re dibêjin la. Ji îlah û Rebê batil em bêrîn. Beriya niha bi deh heyva ev tîşortê ha Elhemdullah Allah Teala tewfîqa me da kire nesîb. Evan tîşorta Mislimana Allah Teala xêra we qebûl bike. Pere dan, xêra xwe alîkariya xwe kirin. Me jî bi xêra wana ev tîşortê henê me dane dirûtin û ev nivîsê henê îslamî ê kurdî me li ser wan nivîsan û em bela dikin belaş bi xêra van mislimanan. Erê. 44 hev nivîsê me yê îslamî wiha ku me li ser van tîşortan nivîsandine hene. Yek jê ev e. Em ji îlah û Rebbê batil bêrîne. Inna buraa'u minkum. Weke ku Îbrahîm pêxember ji qewmê xwe re gotî. Inna buraa'u minkum wa mimma ta'budune min dunillahi Em ji we jî û wayê ku ji xeyrî Allah Teala hûn îbadet û taat ji wan re dikin em e ji wan bêrîne. Ay yê ku bixwazê em karin va tîşorta bidine we. Ha yek jê jî ev a nivîsa me 40 serê nivîsandiya. Gelê temaşevana divê deyyûz naçin cennetê û bêhna cennetê jî nakin. Deyyûz, Pêxember aleyhîsselatu weselam pirsî ji eshabiyê xwe got ma hûn zanin deyyûz kî ye? Got na ya Resûlê Allah Teala got em nizanin deyyûz çi ye. Got deyyûz ew ê ku li ser malbata xwe, li ser ehlê xwe, pîreka xwe, xweha xwe, keça xwe, jina xwe nexeyidê. Yanî tiştê bêedebî, bêheyayî jê çêbibin, tiştê xeyrê îslamî jê çêbibin, Bi zilama re rabe rûnê henek û tinaza bike, tiştê bêedebî bêheyayî bike, civatê û henek û ken û tinazoka bike û xwe rût û tazî bike û ji pêr zilamê xerîb ve xwe bihejênê, bireqsê û mêrê wê, birayê wê, bavê wê ne xema wî bê, pê nêêşê, ew deyyûz e. Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye deyyûz naçine cenetê. Bêhna cenetê nake. Bêhna cenetê jî qonaxa 500 salî ye. Ew gotiye ew deyyûz e. Ne. Belê. Kaydî Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aleyküm selam ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Vallahi ew nivîseke gelekî balkêş û gelekî xweş e saeta we xweş. Yani em îlah û Rebbê sexte û batil. Batil em ji îlah û Rebbê batil bêrîne. Bêrîne wallah zaf xweş. Gava mirov ne bêrî be ji xwe mirov dawa qencî û başiyê ya jî wan îhsanê Xweda neke. Seyda nehat gelo? Wala Seyda hê nehatiye Seyda. Hê naxwe tu dewam bike. Belê Seyda. Wala Seyda min got bila ev tîşort jî Allah Teala xêra Müslümana qebûl bike min got bila ev jî xuya bikin ez ê her carê yekî ji wa bidime nîşandan Seyda yek jê jî ev e dibê deyyûz naçin cennetê. Deyyûz naçin cennetê ev tev hedîs in yanî ev tev. Hedîs in ayet in Seyda. Me me orjînala ayetê me nenivîsand. Orjînala ayet û hedîsê ji bo ku navê Allah tê de derbas dibû ya me nenivîsand. Belê belê. Me got ji ber ku navê Allah Teala li ser vê hate dî bikeve erdê tê şiştin û falan nav desta de ên wa dirabê êdî bêedebî bêhurmetî tî li bara Allah Teala çêdibe. Me mefhûmê mana ayetê û hedîsê bi zimanê kurdî me nivîsand lê lafzê Allah me got em nanivîsênî ji bo ku Navê Allah Teala bêhurmetitî, bêrêzî li bara wî çênebe. Hûn her hebin, saeta we xweş. Xwedaya Teala tewfîqa we bike. Amîn ecmeîn înşallah seyda. Deyyûz la dexil le cennet. Leyla nivîseke me yê dinê jî ev e. Ji ji zilmê Ji zilamê bawermend re bêje Bila çavê xwe bigirin û dawa xwe yanî ewretê xwe ji zinayê biparêzin. Sûretê Nûr ayeta sihî. Ayeta sihî. Erê. Ji zilamê Ji zilamê bawermend re. Bibêje bila çavê xwe bigirin ji dawa xwe ya Û dawa xwe ji zinayê biparêzin. Sûretê Nûr ayet sih. Xweşik hatiye wergerandin. Bele seyda. Ji zilamê bawermend e seyda. Evana tev yanî wergerê min in seyda yanî. Wala ez heta we xweş. Belê. O seyda ev jî. Bêguman şirk zulmeke mezin e. Yani suretê Luqman Luqman ji kurê xwe re dibêje be ya buneyye la tuşrik billahi inne şirke la zulmun azîmun. İnne şirke la zulmun azîmun. Bêguman şirk. Zulmeka mezin. Zulmeka mezin e. Erê. Zulma herî mezin şirk e. Yani ku mo heqê Allah Teala ji Allah bistenê bide hinek kesê dinê. Alimê Rabbanî li hesabê taxûta xeber nade. Alimê Rabbanî bê li hesabê taxûta xeber nade. Alimê Rabbanî li hesabê taxûta xeber nade. Divê ku li hesabê Allah Teala xeber bide. Bê Allah û Resûl çi gotiye wê bêje. Vay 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 vay. Cîhada herî bi xêr gotineke heq li ba hember sultanê zalim ha eferî Belê cîhada herî bi xêr gotineke heq li hember sultanê zalim. Yanî sultan û serok û rêveberê ku zalim bê muhil hember wî gotineke rastiyê bêje efdelu cîhad kelîmetu heqin inde sultanî caîrin. Caîrin. Zalim. Gelî bawermenda kafira ji xwe re nekin. Gelî bawermenda kafira ji xwe re nekin. Kafira ji xwe re nekin serok û mezin û rêveber. Ve ya eyyuhellezîne âmenû lâ tettexizul kafirîne ewliyâ. Gelî bawermenda kafira ji xwe re nekin serok û mezin û rêveber. Wiha ringa zêda 44 nivîsê me Kurdî hene zêde 44 nivîs. Saeta we xweş. Xwedayê te re tofîqa we bike. Û hemû jî bi Kurdî zêde. Armanc û gaya me zêde me got bila mesajeke îslamî û were belakirin bi zimanê Kurdî bê got zimanê Kurdî Kurd bielmî ji xwe re zimanê xwe jî bixwînin. Ê her dem me em qala vî tiştî dikin malûmê we ye. Yanî em gava qala vî jî tiştî jî dikin em esebiyetê nakin yanî. Haşa em jê bêrî ne. Lê çiqas pêxemberê ku hatiye bi lîsanê qewmê xwe hatiye. Yanî dema ji mafê me ye ku ayat bin, hedîs bin, siyer be, jiyana pêxember be ku em bi zimanê gelê xwe, bi zimanê civaka xwe gava ku em bibêjin diha gotir bi qîmet û bi rûmet e yanî gotin. Me got vî tiştî jî em diparêzin ne ku em asabî ne ya jî asabiyetê dikin. Orke hê seyda ne hazir e, ne amade ye. Ew nizane ka jê re bişînin. Tu jê re bişîne tu tê. Tu jê re dawetiyê bişîne. Ji ber xwe nayê. Gelî bawermenda kafira ji xwe re nekin serok û mezin û rêveber. Divê ku serokê me Allah û Resûlê wî û bawermend bin. Em Allah bikine serokê xwe, mezinê me, rêveberê me Allah û Resûlê wî ye. Û cîhada herî bi xêr gotineke heq li hember sultanê zalim. Alimê Rabbanî li hesabê taxûta xeber nadê. Bêguman şirk zulmeka mezin e. Şirk yanî ku mo heqê hakimiyetê rêveberiyê li ser erda Allah Teala ji xêrî Allah bide hinek van kesa, insanekî weke xwe mo bike mezinê xwe, heqê hakimiyetê bike destê wî de. Ji zilamê bawermend re bêje. Ya Muhammed ji zilamê bawermend re bêje bila çavê xwe bigirin û dawa xwe ji zinayê biparêzin. Menê. Û evê meydinê jî li pişt ma. Dibê deyyûs naçin cennetê û bêhna cennetê jî nakin. Bi rastî ev nexweşiyeka yanî di nav miletê me de zehf belabûye. Yanî keçê misilmana, pîrekê misilmana bi wan cilê rûp û tazî derdikevine derva û çine wa daweta û ji pêr wa qezilama va direqisin û ji xwe mêrê wa, bavê wa, birayê wa ne xema wa jî ya. Yanî pê nayêşin. Belê kerem kin ê ku pirsê wa hebê kerem kin pirsê xwe bikin.